Niha em li ser tirba Filîtê Quto ne. Tişta ku Filîtê Quto dikir Filîtê Quto ku navî derket di Radyo Êrîvanê de ji gelek stran û kilama re bû mijar. Çîroka wî çi ye? Tu dikarî ji me re behs bikî? Wala çîroka wî nake biraziyê wî Sihîd daîma ji min re digot tirba Sihîd ji val vê dirê ye apê Filît apê wî ye. Weka ku me sa kir ku gotine tarîxeka kevn e 100-200 sal berê ye. Ji alê Bilîsê Etmanka eşîretî hene ji wê derê koçber bûne, malê xwe anîne, feqîrî hebûye veya xwe xelayî bûye bi dewara bi ga barê wan xwê bûne anîne deştê vê derê anîne ser kaniya Badereşê. Filît jî li vî gundê hanê dima. Filît jî çûye wê derê. Bi hev û dinê îca xerac xwestibe nexwestibe dîrokeka kevn e. Tartişmîş hebûne xeberê wan hevzitê hev çûne li hev û din xistine Filît li wê derê hatiye kuştin. Piştî ku hatiye kuştin hewara kirine rişkota hewara rişkota ji Bolindê lê xistiye çûye Badereşê li van eşîra Etmanka ku dibêjin Li wan xistine bi salxê ku digotin 60-70 mêr ji wan hatine kuştin. Tiştê hebûne tev hatine kuştin yek ji wan xilas bûye weka me sah kiriye yek ji wan xilas bûye. Dîroka Filît hingê înca evan li serê ev kilam dîrok hatiye gotin heta hatiye gihîştiye me. Dîroka Filît ez hev xwe zanim. Baş e em spas dikin ez bawer im di heman demê de bavê Fexro jî divê. Bavê Ferxo ev jî apê bavê Fexro ye a tirba wî jî wal dera hane min bavê Fexro dîtiye em cînarê hev bûn deh 15 sal a ez deh 12 13 salî bûme di 1963 de çûye ser dilovaniya xwe. Ê baş e ka em herin ser tirba bavê Fexro jî û dû re sohbeta xwe berdewam bikin. Şemê di goflî tola olim hatî kawar wanê xwe. Daniel Kanya Bader Şila Sirave Şirmine Daniel Kanya Bader Şila Sirave Nivevli de kudo gelo gere dîsa el xirabye Şirmine. Belê temaşevanên hêja. Vêga jî em li ser tirba bavê Fexro ne. Niha em ê ji Apê Hecî Brahîm hîn bibin bê ka çîroka wî jî çi ye. Apê Brahîm tu karî ji me re behsa çîroka bavê Fexro jî bikî? Bavê Fexro hevalê hêja 1925 wextê îsyana Şêx Seîd Ataturk hema bêje Fermana Kurda jî rakiribû. Her eşîrekê girt û li a dixist. Her eşîrekê girt û wê xilas kir li a dixist. Eynî sîstema 100 sal berê çawa bû vêga jî eynî bûyî li ser Kurda dike sîstema Tirkiye Cumhuriyetî. Di wî çaxî de sînka ve hatin ser Rişkota ku ê li Rişkota xin. Min çîroka wî got yê birayê wî nake Rezo ê mezin birayê Sebrî bavê Fexro li Zercil zewicî bû. Eskerê Tirk hat, top da erdê û li qesrê li wan xist. Sê top li qesrê xistin, sê qatê taqê anîne xwarê, taqek ma. Têrek fişekê wan hebûn xwe berdane hewşê, hewşa wan hingê bi kevira bû, vêga jî kevir in. Û li hev xistin. Li hev xistin werhasil hewara Reşkota çû top rakirin ji wê derê. Piştî ku top rakirin Rişkota yanî Qereblûta malbata Qereblût zanibû ku ê dewlet bi ser wan ve bigire wê li wan xe. Di arê de çiqas çûbe ez nizanim. Mehek be, du meh be, 20 roj be. Dewletê bi ser wan ve girt. Ewana jî tidarikê xwe kir li vî qêreyî li hev xistin. Deh 12 mêr ji malbata wan hatine kuştin. Êpê esker jî hatibû kuştin. Û esker hat Bolindê şewtand, Hiznamîrê şewtand, Newalê şewtand û ev jî reviyan bi alê çiya ve. Ji xwe çiyayê Kurdistanê daîma bûne piştgêriya Kurda kirine. Çûne Selîbê, li Selîbê birayê wan î biçûk ev Yaho çûbû be heşîra eşîra Bekira. Eşîra Bekira jî tê li wê derê li hev dixin. Werhasila îne ke ew alaya esker. Mehû dikin sê heb jê difiltin digo Baqî Begê filtiye Emînê Ahmed û eskerek. Jê filtîne ev alaya dinê kompîle yox kirine çûye. Bavê Fexriya jî Sebrî di hingê de jî hê zewiciye. Ji Tîrkevankê zewiciye navê jina wî Xanim e qîzeka wî heye Fexriya. Ku em bê Fexro Fexriya. Yanî di rastiyê de Fexriya ye û ne wisa? Fexriya ye di rastiyê de. Min zaf wê dîtiye berî deh 15 sala rehmet kir. Fexriya ye qîza wî ew tenê bûye Hacîkê Hecî Ezo ew jî ji malbata Sebrî û Yaho wana be yanî a Qereblût aîlesiyê bûye. Li ser wînakê ev kilam ku bûne mehkûm û reviyan û çûne xetê Fransa hingê di xetê de bûye li Sûrî bûye Sibirga Fransa bûye. Li wê derê deh 15 sala mane. Ev ê jî Hacîkê Hecî Ezo ev kilam li ser bavê Fexriya gotiye. Zanî çîroka wî ev bûye ku ji ber mehkû bûne û fîrar bûne û koçber bûne û gundê wan asta sê neqla şewitandine vir. Evî Seîd ji min re digot apê Seîd digot wextê ku efû derket em ê werin ev derekê qomutanê Fransa got neçin dewleta Tirk bêbav e bextê wî tune welleh wê we bikuje welleh wê we idam bike kir ne ku got me got em ê herin got de herin bextê Fransa ji we re be. Bextê Fransa ji we re be çi wexta li we bû pêsîr tengî we zordestî dît birevin dîsa werne vê derê. Îca ku têne virê ev cara di duwa dîsa li wana ew dikin. Digo evî got Sebrî got mezinekî te dî her heremeka her eşîreka sê çar bav tê de hene di wê eşîrê de. Li vê sê çar gundê mala xalo hene mezinê wan Osmanê Temo ye. Dişîne pey Osman dibê Osman were em herine Sûrî wê dewlet we bi xenê qe dibê welleh em nayên heyra me çi kiriye ji dewletê. Naçe. Dişîne pey Mihemed Axa. Mihemed Axa normal îlişkiya wî û Sebrî bi hev re bûye ku ji Şêxdoda bûye ji wir zewiciye. Xanim Şêxdodî ye ji alê Silîvan e Tîrkevankê ye. Ew jî Cewab nade, dibê wela em nayên. Mihemed Axa Kepolî, bavê vî Mehmûd Kepolî ku vêga Sora dibêjin, ew jî naçe. Çîne pey Xelîlê Misto Ahmedê Silo mezinê Bekira, eşîra Bekira. Ji wan re dêjin, ew jî naçin. Werhasil bi kurtayî em bêjin ev direvin diçine Sûrî. Esker davêje mêrîna û xîlka 28 heba ji wan digire vêga dibêjin guharey kuştiya ha di wir de serê pozê qêrek û dibêjin 28 heba ji wan digirin her 27 heb jî didine qurşûnê dîzin mîş dikin. Davêjne ser Mihemed Axa, Mihemed Axayê bavê Mahmûd Axa Kepolî dibine Xarfêtê wî jî dixenêqin. Davêjne ser Xelîlê Misto Ahmedê Silo mezinê Bekira. Wan jî dibin Xarpêtê dixerêqin. Wan teva edam kirin. Ê edam kirin kirin evê mey Rişkotî jî mezinê mara xalo ku di Osmanê temo wana 28 heba jî ji wana wan jî înfaz kirin. Çîroka Rişkota kurtayî ev. Yanî em dikarin bibêjin ku hem çîrokeka zordestiyê hem jî çîrokeka wê zilma ku tê kirin rêya berxwedanê ye. Ne wisa ye? Eyn wisa ye.